Feysel Yusuf berdevkê Encûmena Kurdî ENKS'ê ji Qamişlo li gel min e. Kek Feysel dema te xweş be bi xêr hatî. Ev demeke bi rastî em dixwazin te bikin mîvanê xwe û li ser van pirsên girîng te re gotûbêj bikin lê çê nebû ev e tu hatî bi xêr hatî. Tu dikarî hinekî behsa naveroka civîna doh bikî Kek Feysel. We bi giranî behsa çi kir? Yanî îme ne cara ew li şanda kurdî levdirûnê. Ez tekeziyê dikim ser meselekê temaşevanên hêja û hûn zanibin diriya Rodawê re peywendiyê me gelek pozîtîf in, xweş dibin. Şanda me yekemîn car eva ku heger rûnişt ji bo meselê rêxistinî bû, mîkanîzma civatê û serrastkirina civata û qonaxa tê em karin çi bi hev dûre bikin. Şand ji konfrans biryara konfransa danûstandinê bi îdarê re bike. Lê danûstandina ser mafê Kurd bi vê rêvebiriya Şamê re yanî divê bi xelkê Sûrî timamî re yanî xwediyê ji daxwazê miletê Kurd timamî re. Ji ber wilo me karek daye ber xwe ku em karibin bêhtir serrast bikin. Çawa yek helwesta Kurdî çawa bingeha konfrans xurttir bikin nav xelkê de? Ev şand îro ya destaya yekemîn e ya ku ji konfrans heye, çawa em karibin xurttir bikin? Çawa nerînê me bi hevdû re em karibin ser wa biryarê ku konfrans dayî ser reng û nasnama Sûrî û daxwazê miletê me çawa em karibin bi xweşikayî bêhtir em ser bisekinin û em xelkê bidine fêhmkirin. Her kes kek Feysel, her kes li benda Çûna we ji bo Şamê ye. Hûn ê kengî biçin Şamê û dest bi danûstandinan bikin? Wellahî dixwazim derfetê tu bidê yanî ez dibêjim zêdeyî carekê me dubare kir. Ev rêvebiriya ku îro hatî Şamê ewa piştî çendê sala ye ku miletê Sûrî li hember rejîma Esed sekinî û miletê Kurd nav de bû. Îro jî miletê Kurd xwediyê Nerînekê ser Sûriya timam ye. Ma nerîna xwe daye nîşandan wek pêkhate Kurd ne tenê wek partiyekê, wek encûman, wek PYD'ê, wek partiyê dîtirî. Îro jî ew rêvebirî me elmetî wa kiriye. Me elmetî wa kiriye no em amade ne ku em avakirina dewleta Sûrî ewa ku berê Be's xwe xistibû xwedî û nasnamayê timam ya Be's û Esed bû. Me elmetî wa kiriye û em amade ne bi her awî ku em Sûriyan û şirîk bin tê de. Em ne tenê ema Welatiyê wê em xwediyê Sûriya ne jî. Me elmetî wa kiriye lê heta niha cihê mixabiniyê ewa got divê ew bi xwe jî destê xwe dirêj bikin ji bo dan û standino ji bo diyalogê got em karibin bi hevdû re yekîtiya Sûriya, miletê Sûrî, xweşiya Sûriya em bi hevdû re karibin ava bikin heta niha hê ti bersiv nedane me. Em amade ne ji cihê xwe li Qamişlo li deverê Kurdî Timamî em amade ne ku em pêşkêşiya miletê xwe bikin temamen û em bi wan re dan û standinê bikin. Ne ew alîk û em alîk jî, ew jî alîk wek alîkî em timam bi hevdû re xwedî bin ji Sûriye û dewleta nû re. Aha, yanî bi qas Aha, kek Veysel, bi qasî ku min ji te fêm kir, têgihîştim Şam ne amade ye pêşwaziya we bike? Negotiye em em pêşwaziyê nakin. Hê heta niha negotiye em pêşwaziyê nakin lê heta niha jî erênî nekiriye. Di vê navberê re eger me carekê xwest gerek ew du cara ji ber ku îro We daxwaz kiriye kek Feysel. We daxwaz we daxwaza civînê kiriye? We ji wan xwestiye? Eyn dehê adarê Eyn dehê adarê Eyn dehê adarê bi xwe. Tê got berêz Mezlûm Ebdî berêz Şera re rûnişt. Eyn wî wextî bi xwe de jê re got şandek kurdî heye gotiye erê. Û piştî wê me elmet kir piştî konferansî carek dîtirê ne şere bi xwe re ê dora şere. Û piştî wê na jî carin dîtirê jî me elmet kiriye. Xeyrî bêje di meseleyê ragihandinê de em ne li welatekî dî ne em di hundirê welatekî de û em dengê xwe digihêne heta di hundirê cihê ku em tê de em me gotiye em amade ne ji bo dan û standinê em bibine xwedî ji avakirina qonaxa tê re. Baş e. Dikare yanî ev gelekî girîng ne tiştê ku em niha tu behs dikî û ez tiştî dipirsim. Dikare ew civîn yan jî hevdîtina we li Şamê asteng bibe meselen Şam nexwazibe bi we re bide û bistîne, bibêje mesela ez bi rêveberiya xwe ser re didim distînim, ez bi Hesedê û Mezlûm Ebdî re didim distînim, pêwîst nake ez bi şandeke din re bidim bistînim. Şanda yanî Hêzên Sûriya Demokrat hûn zanin yanî îro desthilateke li li sê parêzgeha heger hinek jî ya Helebê, Ereb, Siryan, Aşûrî timam tê de hene. Û di wextekî yanî giring de parastina vî deverî kir ji bo rêxistinek terorîst DAIŞ bû. Îro jî wextê ku Sûriye bi ser hevdû de tê ew hêz îro danûstandin kirin ewa ku şirîkê hêzên Sûriya Demokrat Amerîkan wana ku karibin bibine şirîkê dewleta Sûrî ew levkirina dê adarê çêbû. Lê duê levkirinê de jî xalek sereke hat ino mesela Kurdî divê jê re çareseriyek bibe. Tekezî li ser bû û elmetî kesin ku dixwazin çareseriyek siyasî di hundirê Sûriye ku mesela Kurdî û çareserî şanda Kurdî maniye pê, konferansê Kurdî maniye pê. Ewa ku bêjin wela em ê bi Qesedê re kin, xeyrî wilo wextê em dibêjin îro jî ew ê ku em wa bi hevdû re şanda Kurdî beşek bêhtir ji nêvî jî ê îro baskê siyasî ê Qesedê ew partiyê ku berê bi hevdû re em wana bi hevdû re ne yekrêziyek çêbû ser hala Kurdî Kesek nikare yanî em wê karî bikê xeyrî şanda Kurdî. Baş e. Dibe ku guhertinek di nava şanda Kurdî de çêbibe, meselen hinek endam lê werin zêdekirin? Îro na yanî îro pêwîstî nîne. Îro ya got doh civata ma ya Encûmena Niştîmanî Kurdî ya got normal hata yanî li darxistin û niha jî daxuyaniyayê belkî ji te re were. Biryar bû tê de no em ber pê bidin ne tenê yanî meseleyê me wek di şandê de bimênê. Divê lêvegere Kurdî tevahî çêbê. Ew lêvegera Kurdî ew bê cihê biryarê û ewa got îro ew biryarek gelek giring e û niha jî daxuyanî ez dibêjim wê ji were were derket berî çend deqekî. Em lê digerin mesela şanda Kurdî ewa got wextê konferans kesek nema û tê de li konferans hazir nebû. Rast. Kak Dilbixwîn Îro jî em ne tenê di wê şandê di hedê şandê de em dibêjin qonaxa tê pêkhatê Kurdî pêwistî pê heye lê vegere Kurdî û ji wilo bêhtir kar û barê xwe bike. Baş e, tê çaverêkirin ku di demeke ne dûr de nêzik de Mazlûm Ebdî biçe Parîsê li gel Şamê bicive, Fransî amade dibin, Amerîkî amade dibin, hinek welatên din jî. Dikarim kak Feysel bersiva vê pirsê bizanibim dibe ku hinek ji we jî di nava şanda ji bo Parîsê de beşdar bibin? Heta niha tiştekî wilo li cem me nîne. Em ne ji zû de bi kak Mezlûm re jî rûniştine. Ev civata ava ku niha wê li Fransa li dar kevê. Vexwestin em pê zanin yanî ji birêz Mezlûm Ebdê re Haya wek qeseda em wek encûmen şanda kurdî heta vê lehza ku niha ez têkiliyê û temaşevan hêja jî dibînin û guhdariyê dikin heta niha tiştek ji me re nehatiye. Lê em tekeziyê dikin û me me got jî yanî Hûn naxwazin kak Feysel yanî hûn şanda qesedê em dijî hev bin nîne yanî. Aha yanî hûn naxwazin ku yek nûnerekî we jî di nava şanda Parîsê de beşdar bibe? Di qonaxa tarî de me tekezî kir ku ne tenê li Parîs, derveyî Parîs jî em ji hevdu biilim bin, tensîq, çi nav çavdêrî em karibin bi rastî ji ber ku mesela hêzên Sûriya Demokrat li vê dirê li cem me jî deverên Kurdî îro desthilat in. Wextê dan û standinê dikin bê hemd meselê Kurdî jî di nav de ne û şanda Kurdî divê tevlî bibe. Lê hûn weke ene kesê li Şamê xwe li biborîn li Şamê karê xwe bi serbestî dikin yanî nûnertiya we li Şamê heye. Ême heta îro ji bo tu zanibê yanî nûnertiya li Şamê encûmenek xwecihî heye li Şamê. Lê ême rêzgirtin ji mesela Kurdî û şanda Kurdî re heta niha em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ji Adarê û heta îro şandin me yî başqe ku çûbin li Şamê karin di navê encûmenê tenê kiribin tune. Ew ofîsa me ku li Şamê vebûye, heta îro encûmenê me yê xwecihî li Helebê hene, li Şamê hene, li deverê Kurdî û cihê Kurd lê heyî timamî hene. Lê ema bi navê Kurda û bi navê encûmenê em karibin bi navê Kurda em her wextî ava dikin ser şanda Kurdî û konferansê Kurdî û mexrecatê wî. Yanî hikûmeta Sûriyeyê ji karê we re tu astengiyan çênake. Heta îro yanî me yanî hikûmeta Sûrî cihê ku em lê Kobanê, Cezîrê heta Efrînê cihê ku ew lê hene rêve me nedîtiye astengayî çêkirine û di vê naverê re em dibêjin ti berjewendê Sûriya tê de nînin û ê vê rêvebiriyê tê de nînin ku bi re astengayiya ji encûmenê re çêkê ya ji miletê Kurd re çêkê. Miletê Kurd beşek resene di Sûriya de bê bê miletê Kurd Sûrî wek dewleta nû nikarê ava bike. Ez dibêjim Birêz Ehmed Şer'î jî zanê, wezîrê wî jî zanin. Em xwedî ne. Ne ji bo parçekirina Sûrî wek ku hinek dibêjin û ji wan bi wan xweş e çawa ba tiştê ku berê Be'siya digot em bi Sûriyek ku bira, Sûriyek navendî, Sûriyek her pêkhat tê de bi maf bê û Kurd tê de bin xwedî rolên xwedî tecrîbe ne wê bêhtir karibin Sûriya nû ava bikin û em amade ne ji wê re. Lê hinek tişt û kiryarê ku dibin ne cihê razîbûna me ya ev rengê vê koltorê ku dijîtiya pêkhata û şer û pevçûn Îro wexteke ku xelkê Sûrî timam bi hevdû re, Sûriye ne rengekî tenê hikim bike, ne pêkhatek tenê hikim bike. Wextê em dibêjin divê navê Sûriye Sûriye bê, ne Kurd bê, ne Ereb bê, rêzgirtin ji xelkê Sûrî timamî re, em timam bi hevdû xweş in, welatiyê Sûriye ne. Çê nabê ew rengê ku berê Be'siya xistiye serê xelkê de careke dî berdewam bibê, ne em dijîtiya kesekî dikin bi qasî em xwedî ne ji Sûriye re. Kak Feysel, pirsa dawî, hûn Mazlûm Ebdî nûnerê xwe jî dibînin di civînên li Şamê yan jî li Parîsê? Ê me yanî em û Mazlûm Ebdê di vê qonaxa derbasbûyî de zêdeyî heşt care em pevre rûniştine ji wextê ku şanda Kurdî çêbûye. Em pevre dirûnin û destpêşxeriya yekhelwesta Kurdî ew ê û bi cenabê Serok Mesûd bi hevdû re dane meşandin. Em têkildar in bi hevdû re û cihê baweriyê ne. Lê ew bi xwe dibêje şanda kurdî ew e xwedî ya ku wê di ber mafê kurd de. Lê tu ji min dibêjî em bi hevdû bawer in. Heta îro ez dikarim ji te re bêjim cewek gelek baş çêbûye ji baweriyê û em hêvî dikin ji wilo bêhtir jî baştir bibe. Gelekî baş e û mala te ava ku tu ji Qamişlo mîvanê min bûyî, Fêsel Yûsif, berdevkê Encûmena Kurdî Enekesê. Bes hatî Qamişlo tu nehatî cem encûmenê ha? Ê ez na binêr deqakî kamîre bîne ez er ez gerek vê meselê vekim. Kek Feysel min telefonî birêz Mihemed Îsmaîl kir Serokê ENKS'ê û Sekreterê Giştî yê PDKS'ê. Bi rastî min plan kiribû ku ez werim bibînim û hevpeyvîneke dirêj pê re çêbikim. Lê tenê du roj min yanî tenê du rojan li wê derê mam, du rojê min jî bi kar derbas bûn. Min hevpeyvîna ji bo wê jî çûbûm rastî hevpeyvîn li gel birêz Îlham Ehmed çêkir. Lê Hûn werin vê derê em ê hevpeyvînên dûr û dirêj çêbikin. Min soz da ku ez werim ofîsa ENKS'ê lê zeman çênebû bi rastî. Ew sozek û tu ma deyndarê me carek dî torê Qamişlo. Ez vê carê têm ser çavê min. Vegerek kurdî çêbû. Ez têm. Mala we ofîsa we ofîsa min e mala we mala min e bi rastî. Tu caran hûn karên baş dikin hûn gelekî hêja ne. Vê carê hatim soz têm cem we. Ser sera. Ser û çavê te sax bin. Gelek spas berdevkê ENKS'ê Fêsel Yûsif ji Qamişlo. Spas.